Rêka Oktoberê. Ji payîzeke xembar ez strana ji dayikbûnê me. Giriya savayekê jiyan hezker im. Li ser keva rêyeke kevnare me. Cih gundekê axê ye. Dem jî oktober e. Bilez bilez roj li ser min re derbas dibin. Ez yê bê werz û bê cejn mezin dibim. Li parawêzên welatek wêran bê hebûn û bê wate me. Hebûna min. Pêveçûna dîwarekê pîrozê bapîran e. Weke lavlavekê reh bi erdim, li asmanê bilind jî helimkêş û jîndare me. Evîndarek di çavên hêşta nehatî da li xwe digerim. Jiyan. Girîn û şîn e. Şîn û girîn e. Çend dem zûyî derbas bû, dema ku destên dapîra min li ser min re diborîn, çend dem bi bezîn çû, dema sirodê zerdeştî li ber guhê min vedigêra, di giyanê min de. Rêkên sofîtiya wî dinexşandin. Dapîra min berze bû, dûr çû. Li ser wî girê bilind navbera du kêlan da, gotibû min di rojeke bi xwîn da, Yê baş be kurê min, yê baş be û ço hindabî di navbera du hewrên spî de û ço hindabî di navbera du hewrên spî de piştî ez pîroz hêla piştî ez pîroz hêlayê.